Pêvajoya ji Martinê li navenda tomarkirin û hilbijartinê ya dengdêran ya Givenet ya li eyaleta biryarder Georgia ji niha vê dest pê kiriye ku bi postayê hatine şandin û yên pêşwext hatine karanîn dijmêrin. Encamên van sindoqan evê şeva sêşemiyê heftan de bi girtina sindoqan werin eşkere kirin. Zek Manifold berpirsê hilbijartinan yê Givenet dibêje ku ji sedî heftê dengan wê di saeta yekê ya piştî girtina sindoqan diyar be. û pişt re şeveke dirêj dest pê dike. Encamên navenda me ya yekê bi gelemperî di heşt û nîvan de tên. Ev jî girêda ye ku di saet heftan de çend rêz wê hebe. Lê heşt û nîvan navenda yekê ye. 156 navendên me hene û divê encamên hemûyan werin. Ez dizanim çima, lê her gav ya Dawîd navbera 11 û nîvan û nîvê şevê de tên. Bajorokê Givenet ji ber cîharengiya xwe ya awarte balkêşe ku tu komek etnîkî zêdetirî ji sê yeka rûnişwanên wê pêk nayne. Şêniyek me ya pir mezin ya Hispanîk, şêniya Asyayî, şêniya reş heye. Ev wêneya tevahiya Amerîka nîşan dide. Lewma bi nêrîna min ev sedema bingehîn e ku mirov dixwazin şeva hilbijartinê encamên li Givenêt bibînin, ji ber ku Givenêt pir dişibe Amerîkayan û jin. Bajorokê Givenet di navbera 1908 û 2012 de her sal ji bo komariyan deng daye. Lê di 2016 de bi ferqekê piçûk berbijara demokrat Hillary Clinton bajarok qezenc kir. Lê dîsa jî berbijarê komarî Donald Trump wê saleyê eyaleta Georgia bi dest xist ku bû mifteya serkeftina wî ya seroktiyê ya neçavêrê kirî. Ji bo raporta Steve Herman, Özlem Yasak, Dengê Amerika.